Peymangeha El-Ilm Wel-Me'rife li bajarê Amûdê ahengek li dar xist bi helkefta xelatkirina şagirtên xweyî zane û jîr. One FM amade bû li vê ahengê û pirsî ji rêveberên peymangehê gelo armanca vê ahengê çi bû? Yanî hedefa min a tilab gelkî yanî diezibîn ji varî çûn aliyê din heta dewrê xwe gidistendin. Me mahed vekir, wextê me mahed vekir tilab gelekî rehetî ji wan re hat û ji ehlê beled jî gelekî spasiya me kirin ser vî tiştî û em cara yekê yê em ê şehadeyê tefewuq em ê bidin tilaba. Vî tiştî gelkî kêfxweş in ku tilabên cem me ji berî salekê û du sala ev sala siyayê teban wextê ve em ketin sala siya ji mehedê tilab baş cem me çûne kuliyatê tib bi şekil am û wekî din ji hendesat gelek cem me derketine û em gelekî kêfxweş in. Ez mamoste Ferîd im, mamosteyê zimanê îngilîzî li meheda Merîfê, ilm û Merîfê. Bi rastî ev roja rojek gelkî xweş bû yanî him dafê ji talib re him yanî pêşketin jê re yê him yanî ji tilabin der re esasiyak jê re çêdibe gin û karibe lê pêş keve û yanî ev derfe me ji wan re çêkir bi rastî yanî ji bo gin û bêtir nerîn wan di alî musteqbel de be bi kêrî xwe bên, bi kêrî mala xwe bên, bi kêrî bajarê xwe bên. Saeta we tev da xweş û saeta ê hazir bûn tev da xweş. Şagirtên ku hatin xelatkirin gelekî kêfxweş bûn bi vê ahengê û dan xuyankirin ji One FM re. Mîro li vê dekê wek heflakê hebû em dikerimandin tilab li mehda a ilm wel merîfe. Gelek ji tilaba em sefa 11 bûn me kerimandin her yek di mecalê ku ew tê cî hat. Ez dixwazim bêjim û bixwînim bi xwendinek rast û serbilindayîtî. Ez Ava Qasim ji Amûdê me. Xwedê gelkî xweş e û bilexas şerê ku ez sefa 11 me û me re bilfi'l teba xwe dihise û me re zanin û yanî mesela fî hal me re bibe bekalorya û hîn tiştên meztir li pêşiya me re hene. Yanî ez hemû tilaba tişeceyim teban ê ku kerimîne û ê ku nekerimîn jî ku bêtir bişixulin. Tê zanîn ku Peymangeha El-Ilm Wel-Me'rife hatiye damezrandin di sala 2013 de li Amûdê û ev gava ku pê rabû moralê şagirtan bilind kir û em jî bi hêvî ne ku ew jî encamin baş di ezmûna xwe de bînin. Seîd Welî, One FM, Amûdê.